Di serî de di şexsê rêheval û ferma her du fermandarên me de Şehîd Sara û Şehîd Bîşeng de em tevahî şehîdên xeta azadiyê bi rêzdarî bi bîr tînin. Wekî hûn jî dizanin beriya çend rojan bi daxuyaniyekê şehadeta her du rêhevalên me wekî her rêhevalekî hate ragihandin. Her du rêhevalên me jî bi di êrîşên dewleta Tirk a hovane de hatine asta şehadetê û şehîd ketin. Heval Sara û heval Pîşeng rê her du rêhevalên me ji Bakurê Kurdistanê bûn. Ev her du rêhevalên me jî bi rastî ji kedekî wanî mezin, xebatekî pir mezin di Rojavayê Kurdistanê de, di Başûrê Kurdistanê de û her wiha jî di çiyayên azad, di çiyayên Kurdistanê de kedekî pir mezin dabûn. Ev her du rêheval hedef û armanca dewleta Tirk a hovane ji van her du hevalan ew bû ku xeta ku niha ciwan li ser tekoşîn dikin, ciwan li ser dimeşin, wê îradeyê wê xetê tune bikin. Lê hema bila dewleta Tirk a hovane baş bizanibê. Di şexsê wan her du rêhevalan de wê nikaribin îradeya ciwanan tune bikin, wê nikaribin îradeya gelê Kurd tune bikin. Ji ber ku belkî Şehîd Sara û Şehîd Pîşeng şehîd ketibin, lê wê bi dehan, wê bi sedan rêheval û egîtên mêrxasên wekî wan ji ciwanên Kurdistanê, ji ciwanên Êzidî derbikevin. Kedekî wan î mezin wekî ciwanên Êzidî, wekî jinên ciwan em li ser xwe jî dibihinin. Ji ber ku xebatê wan dayîn meşandin ji bo ciwanên tevahî tevahî Kurdistanê û em wekî ciwanên Êzidî jî xwe di nav de dibihinin. Ji ber ku em îro wekî jinên ciwan li Şingalê de, em li vê derê de karê xwe, tekoşîna xwe didin meşandin bi saya ked û amaka wan rêhevalên me ye. Wekî çawa rêheval me Şehîd Veşîn jî li vê derê de tekoşîn kir ew jî di nava xebatên ciwanan de cihê xwe digirt. Ji ber wê jî em bêjin her hevalekî me yê ku îro tê hedef girtin, hedef û armanca wan ew e nasnameya ciwanan, îradeya ciwanan li vê derê de tune bikin. Lê hema bila baş bizanibin çawa ev 50 sal e tekoşîna PKK, tekoşîna gelê Kurd, tekoşîna civaka Êzidî ev 9 sal e jî, 10 sal e jî di Şingal de jî, di tevahiya Kurdistanê de tê temaşandin, wê ji îro pê de jî bi van her du rêhevalên me yên şehîd wê îrade neyê tunekirin. Bilekis wê tevahî wê hîn bitir îradeya ciwanan xurttir bibe û li ser xeta wan tekoşîna me bilindtir bibe. Ji ber ku şehîdên me rêberên tekoşîna me ne, şehîdên me hêza me ne, şehîdên me ji bona me hîn bitir me hêztir dikin, me qewedir dikin û em ê li ser xeta wan tekoşînê hîn bitir bidin meşandin. Ji ber ku ev zêdetirî sê sala ye, du sala ye jî li çiyayên Kurdistanê tekoşînekî bê hempa tê de meşandin. Di nava wê tekoşînê de bi dehan, bi sedan şehîd hatine dayîn, lê hema tekoşîna me hî xurttir bûye. Û bila baş bizanibê, heger îro dewleta Tirk a hovane li çiyayên Kurdistanê bi bin ketiye, heger îro dewleta Tirk a hovane li Şingal de nikarê encam bigire, li Rojavayê Kurdistanê de nikarê encam bigire, li Başûrê Kurdistanê de nikarê encam bigire, ev jî bi saya rêhevalên me yên şehîd e, ev jî bi saya rê tekoşîna ku îro Rêbertî di Îmraliyê de dike. Ji bona wê jî em dîsa jî dibêjin bila dijmin baş bizanibê wê bê êrîşên xwe yên nemerdane nikaribê îradeya ciwanan tune bike. Em jî vê dibêjin ji bona her her rêhevalekî xwe yê şehîd em soza xwe ya tekoşînê bilindkirin dubare dikin û em dibêjin em ê li ser xeta wan hedef û armancê wan pêk bînin û em ê heta tawiyê nasnameya xwe ya ciwantiyê, nasnameya xwe ya civakbûyîna xwe û çanda xwe, exlaqê xwe li ser xeta rêhevalên xwe yê şehîd biparêzin û em dibêjin dîsa jî serê malbatên wan, serê Rêbertî û serê tevahî gelê me sax bê û em dîsa jî dibêjin wê şehîdên me ji bona me xeta azadiyê bin, xeta tekoşînê bin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî, bijî Rêber Apo. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bey serok jiyan nabe, bey serok jiyan nabe, bey serok jiyan nabe.